Dem baş hevalên hêja doberî gizrazên ser storî midî hunermendekî ji hunermendê menî gênc storîk daxistiyê lom û eteb tê de bû rastî dilê min jî bi wê storiyê gelekî êşiya û ez pê aciz bûm min xwest ez wer belav bikim û hûn zanibin bê qisa çi bûye. Em ê ana li vê vîdeo binerin û nê zanibin. Par baş hevalê min ên birûmet ez bi hêvî me hûn tev baş in kêfa we li cih e. Min dixwest ez çend gotinna bînim ser ziman dilê xwe ji min negirin bi rastî. Lê belê ew hevalên min ên min digot dost min digot bira îro ro me ofîsyal vîdeo klîbek çêk avêt ser YouTube bi alîkariya birayê min û hevalê min Derwîş. Ez dibînim ew dostên me me danaxin ne eno ez li layka digerim an ez li ecaba digerim an follovera na. Min dixwest ez bêjim ew kesê ez wan nas nakim û tekiliyan bi war tune û ne heval û ne ne min da xistin gelek kêfa min hat bes ew kesên min min ji dil û can me alîkariya wat kir min kêfa me ji ware dihat îro roz dibînim me da naxin bila xweş zanîbin wanakê ji îro pê ve ew qedrê gi me dayîn wa Lê buha em nema didin wan ji bo her kes cihê xwe nas bike. Silav û rêzê min ji bo we teva hene. Bimînin xêr û xweşiyê de. Va we dît bê hunermend Elî Silêman got çi, dengî wî, banga wî gerik giya bi wan. Mixabin heval pişta hevala nagirin û ev tiştekî Elî Silêman şîrove kir di vîdeo xwe de. Ji bo wê yekê ez dibêm rabit description de yê herin ji Elî Silêman re bêjin bê em li pişta te ne. Cumhurê Magazîna Kurdî timî em li pişta hunermendan in çi hunermend be kare karê xwe ji me re bişîn û em ê piştgirtiya karê wî bikin û Elî Silêman jî ez bi hêvî me hûn wî ji bîr nekin hunermendekî dengxweş e hêja ye gerek mero pişta wî bigire. Xebera me di dwa piçekî kêf tê de yê ji hin kar e kêf tê tine ji hin kar de re. Di kes rokê ji roja di vê sûkê de navê wana wek çira xuyanî bû, ramandarî û derwîş pê. Ev kesana ji hev qut bûn. Do me dît tiştekî xweş çêbû li ser sosyal medya. Rastî berî demakê jî bi hev re derketin dawetekê. Lê do me dît li ser sosyal medya derwîş stranek ramandarî belav kiribû. Hunermend hunermendê hêja rastî û erebî dibê me hifzil elqab her du jî li cem me gelekî hêja ne. Yanî tiştekî xweş bû kêf û hevaltî û biratî mero di di hunera kurdî de bibîne ev tiştekî gelekî xweş e. Kêfa me gelekî hat em bi hêvî ne em wana nêzîk bi karekî bibînin cem derwîş be yan jî karekî live be li ser mesrehê. Em serkeftinê ji her du hunermendan dixwazin. Ramandarî jî û destxweşê keyboardê Derwîş Pêl jî her du ji wan kesên gi kêfa milet ji war tê, em hêviya berdewamiyê ji wan dixwazin. Xebera sisiya, Hunermend Selîm Sebrî piştî demek dirêj stranek belav kir, stranek jî bi şêweyê mewal, live mewal, gotiyê mewalek ji fliklorê me yê, hûn dikarin lê guhdar bikin, em ê rabitê wî ji we di description de deynin, her wiha Selîm Sebrî stranek nû jî hazir dike. Ew jî êweyekî nû wê nêzîk belav bikin û di riya magazîna kurdî re em ê ji wer exbara yek bi yek bêjin. Em giyan dawiya programa xwe, em bi hêvî ne her kes like û comment û subscribe ji bîr nekin û ew zingilê han ehem jî ew zingilê bifeelînin ji bo xatirê vîdyohatê me tev bigên we. Hetanî xelekek din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.